Piştî ku hevşaredarê Wanê Abdullah Zeydan bi 3 salan hate cezakirin, roja şemiyê 15 Sebatê qayyum dan ser şaredariya Wanê. Li Amedê him ji bo münasebeta salvegera girtina rêberê PKK Abdullah Öcalan, him jî ji bo şermezarkirina biryara qayyumê xwepêşandaneka girseyîdar ket. Ji bo xwepêşandana ku ji aliyê Dem Partî hate birêvebirin, li meydana Şêx Saîd bi sedan welatî kom bûn û heta pêş mizgefta mezin meşiyan. Li vir, hevserokê Dem Partiyê yê Amedê Abbas Şahîn biryara danîna qayyum şermezar kir û daxuya kirin li hember îrada gelê Kurd bêtehamûliyek mezin heye û ev helwest ziyanê dide prosa ku destpêkirî ye. Welatiyên ku beşdarê vê xwepêşandanê bûn balêdan ser vê nakokiyê. Valla ez vê pêvajohanê em yani alîkî dê destê xwe me li alîkî destê me zêd kê. Li alîkî serê me zêd kir, alîkî rojava dixil, alîkî li qayyûma davê ser belediyê me milletê perîşan dike mehv dike. Em vî hanî şermezar dikin. Serê xwe ji ber wan natewînin, sevê dişmin natewînin, kî dibe birav ve 100 sala Kurd xelkê Kurd ketine binê vê qirêjatiyê lê artık sona zamanê wî hatiye wê artık ji binê vê qirêjatiyê derê. Hêjayê gotinê ku hikûmeta Tirkiye îddia dike ku ev şaredarê ku qayyum li cihê wan tên danîn peywendî bi rêxistina terorê re hene. Ji aliyê di nêva 15 û 16 Sibatê li Amedê him Partiya Hüdapar him jî înisiyatîfa Heqê li ser çareseriya pirsa Kurd du konferansên cuda li dar dixin. Di van konferansan de gotarên cûr bi cûr hatin pêşkêşkirin û daxwaza çareseriyek bi rê û rêbazên demokratîk derkete pêş. Di komxebata înisiyatîfa Heqê de hevşaredara berê ya Erdîşê Dîba Keskîn li ser qayyuman gotarek pêşkêş kir ku 2016 de qayyum dabûn ser postê Dîba Keskîn jî û 5 salan di hepsê de mabû. Gel ji siyasetê bawer neke, ji pêşengê xwe bawer neke û hêviya xwe rihê xwe nexe nav karê siyasetê, ew kar çi dibe bira bibe ew kar naçe serî. Tirkiyeyê jî du dilê heye. Yanekî de qala pêşerojê dike, yekîtî û xwişk û biraktiya Türk û Kurda dike, yanekî de jî desteseriya ser serkeftinê gelê Kurd dike. Vira da nakokî heye ez bawerim siyaseta Tirk ve pêşerojê de viya fêm ke zirar daye xwe ne tenê daye civaka Kurd, zirar daye xwe çünkü ve gelê wî peywî neçe. Hêjayê gotinê ku tê çaverêkirin kombînên li ser çareseriya pirsa Kurd û pêşniyarên ji wir dertên wê di rojên pêş de bandora xwe li ser siyasetê jî bike. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.